Gelê misilmana Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rebbê alemê meha me Remezanê mibarek bike. Di vê saeta nimî înê de, di vê saeta mibarek de bi devê roji em hatine mala Xwedê, em dikê destê xwe li ber Xwedê vekin, em dikê dua bikin ji Rebbî xwe re. Xweda Ezze ve Celle ew devê me roji, ew devê ku bi roji dua jê derdikevin, ew destê me li mala wî radiwin, Xweda Ezze ve Celle wa destana boş ve negerînê. Ew duayê ji wî devî rojê derketînê înşellah qebûl bikê. Rebbê alemê rojiya me qebûl bikê. Min ji we re ayeteke Xweda Ezze ve Celle xwend. Li ser wê ayetê ez dixwazim çend kelîma bêjim. Di wê ayetê mibarek de sûreyê Tebareke de di ayetê dudiya de Xweda Ezze ve Celle wanî dibêje, Estaizu billah, Ellezî xeleqel mewte wel heyate Ê heyatê çê kirî ez im, ê mirin çê kirî ez im. Xwedanê heyatê jî ez im, xwedanê mirinê jî ez im. Min heyat û mirin çê kir. Min hûn şandine ser rûyê dinyê, min him ji we re heyat çê kir, him min ji we re mirin çê kir. Dewam dike Xweda Ezze ve Celle Pekî ya Rabbî çi re heyat û çi re mirin? Liyebluwekum eyyukum ehsenu emela Ez dikê we bicêribînim, ka hûn kî dikê emelê rind bikin, emelê salih bikin, ka jî hûn dikê kî emelê xeraw bikin. Semedê ku ez we bicêribînim, min hûn şandine ser rûyê dinyê, min mirin çêkir û min heyat çêkir, min hûn kirine îmtihanekê, ka hûn kî dikê di rûyê min de bimeşin, ka hûn kî dikê di rûyê şeytên de bimeşin. Elhamdulillah em hatine mala Xwedê vê riya înê, îşte va îşareta riya înê ye, va îşareta meşandina riya Xwedê ye. Demekî em di riyê Xwedê de dimeşine ku di vê riyê mibarek de me va camiya tije kir. Xweda Ezze ve Celle heya nefesa me yê dawiyê me di wê riya mibarek de meşandin bide înşellah. Hedîseke Pêxemberê me Muhammed aleyhî selam hey, Ez wê hedîsê jî dixwazim bi we re pare vekim. Yanî hedîsê Resûlê Ekrem giye mukemmel in, giye xweş in, ama va hedîsa hinekî din qala halî me dikê diye, li ber dilî min hinekî din e xweş e. Va hedîsê pêxemberê me yanî di vê gotinê pêxemberê me de Resûlê Ekrem çi dibêjê? Wanî dibêjê pêxemberê me pê îman kirî. Dibê zemaneke li ser ummetê min de werê, yanî rokê zemaneke werê, ummetê min e pênc tişta hez bikê, pênc tişta jî ji bîr bikê. Ummetê min dikê ji pênc tişta ji pir hez bikê, pênc tişta jî dikê ji bîr bikê. Halbukî ew tiştê ji bîr kirî ji wî re ferz in. Gerek wa tiştana ji bîr nekê. Ew tiştê ji bîr kirî semede wî arê cehennemê ye. Yanî xelasbûna cennetê ew tiştê ji bîr kirinê. Heger ji wana bîr nekê se dikê cennetê dest xaxê ye. Çi ne ewana ya Resûlallah? Hedîsa Pêxemberê Xwedê ye. Divê ummetê min e ji malî dinyê pir hez bikê, axîretê ji bîr bikê. Dikê ji dinyê hez bikê, axîretê ji bîr bikê. Yanî eynen Pêxemberê Xwedê îşte qale halî me dikê. Yanî Xwedê hewînê em her kes Awa hema di va pênc deqê xutbê de em vê muhasebê nefsê xwe bikin. Hele em binêrin ka em ji dinyê hez dikin ka ji axîretê em hez dikin. Ez li ser nefsê xwe bêjim, yanî li hember axîretê îmana me misilmana pir kêm bîye. Yanî em misilman em çi dibêjin? Em dibên birayî erzan bê ama birayî pêşin bê. Birayî hindik bê ama birayî di nav destê me de wê. Yanî dinyayê erzan e, dinyayê hindik e ama dinya bi çava tê xanê ye. Bira bes ez bi çavî xwe bûnim, devî xwe tehm bikim. Ez dinyê niha dixwazim ku axîretê çiqasî ji dinyê xweştir diwê, çiqasî ji dinyê baştir diwê, hele bira axîret bimînê dawiyê. Yanî em dinyê xwe bi axîretê re diguhêrin. Halê me misilmana vayê. Misilman dibêje pêxemberê Xwedê zemaneke di ser ummetê min de werê, Dinyê hez bikê axîretê jî bîr bikê. Yanî heger ku em hîro qelbî hevdu kanin bişkînine se, ku em hîro misilman li hember hevdu disekinin, ku em di sîlal kanin li hevdu xin se, ku em zêfê giran xeberê giran ku em ji hevdu re kanin bikin se, yanî ku em tecawûze heqî hevdu dikin se, em qelbî hevdu dişkînin se, ku em di arê du misilmana de ku em fîtne û fesadiyê dikin se, demekî em ji axîretê natirsine. Demek kî li axîretê îman tune. Yanî Xwedê. bihewînê, misilmanekî ji cehennemê bitirsê, ji arî cehennemê bitirsê. Yanî misqalê zerre ma kanê destî xwe dirêje namûsê birayî xwe kê. Ma kanê misqalê zerre çavê xwe bere malî birayî xwe dê. Wellehî nikanê. Yanî wiqasî me ji dinyê hez kir, me va dilî xwe bi wiqasî zêde bi dinyê de girê da ku axîret ji aqilê me derket, axîret ji heyatê me derket, yanî xofa Xwedê ji dilê me derket, yanî me axîret ji bîr kir. Misilmanekî ji axîretê bîr neke nola Hezretî Umer, yanî zaniwê ku mirin heye, mirin dike îlle mîvanê wî bêye. Ew şexsa dike mîvanê qebra tarî bê, yanî cennet û cehennemê ji qafî xwe dernexê, Ew misilmana Xwedê hewînî ma kanê pê le mûriyeke bêgunekê? Wellehî nikanê. Îşte pêxemberê Xwedê dibêje, Zemaneke werê ummetê min e ji malî dinyê pir zêde hez bikê, axîretê ji bîr bikê. Sedeqte ya Resûlallah te doxri gotiye, herhalde ew ummeta te qalê kirî em in, Xweda Ezze we Celle me hişyar bikê. Dewam dike gotinê Resûlê Ekrem, diwêjê ku ummetê min e ji heyatê hez bike, mirinê ji bîr bike. Yanî va pênc tiştana dikê werin. A sifteh min ji we re got, ji dinyê hez bike, axîretê bîr bike, ji heyatê hez bike, mirinê bîr bike. Yanî me wiqasî dilî xwe bi dinê de girê daye. Yanî li ser vê dinyê mesele ku em dikê xaniyekî ava bikin, Em darin deh ton demirê dikine temelê wî xanî, yanî em wiqasî xaniyekî mukemmel, xaniyekî muhteşem ku em ava dikin, ji me wext nêbe yanî em dikê ebedî di vî xanî de rûnin. Yanî sê ode têre me nakin, em pênc oda çêdikin, odeke mîvana çêdikin, deh oda çêdikin. Yanî em erebeke wiqasî ye şebaw dikirin ku sankî dikê heft neslê me xwe li vê erebê kine. Wiqasî zêde em ji vê dinyê hez dikine yanî Yanî me mirin ji bîr kiriye. Wiqasî em zêde ji heyatê hez dikine ku me mirin ji hişê xwe derxistiye. Oysa Allahu e'lem herhalde ummeta Hezretî Nuh eleyhî selam e. Yanî Nuh qey ji ummetê xwe re dibêjê zemaneke werê ummeteke derkevê. Umrî wan nêzîkê heftê heştê salî ye ama ê hinek xane ava bikin ku di wa xaniya de 500 salî însan kanin rûnin. Ewana ji pêxemberê xwe pirs dikin divê ma aqilê wan tune? Ma ewana nizanin di vê dinyê dikê heftê heftê heştê salî yaşemîş bûn. Çito ewana radiwin ku çî xwe hêse dikine wî xanî yanî 500 sala dixwazin ku zariyê xwe jî di wî xanî de yaşemîş bûn. Binêrin bav û kalê me Xwedê mekana wan giya bi cennetkê li gundê Gonîkê xanî wan ava kirî kanî şûna kê ma? Şûna kesî nema yanî şûn ji ortê rawû. Xwedê ji wan razî bê binêrin wana mîxê xwe li dinyê nekuta. Wana zanibû ku mirin dikê mîvanê wan bê, wana zanibûn ku heyat ne heyateke ebedî ye, heyateke fanî ye. Me viqasî zêde dilî xwe bi vê heyatê de girê dadiye, me mirin ji bîr kir. Oysa kî misilmanekî mirinê ji bîrê xwe dernexê, misilmanekî mirinê ji aqilî xwe dernexê, zanibê ku mirin hey, zanibê ku yanî Xwedanê milkê Rebbê alemê ye tiştek ji wî ra namînê, siweda ancax misek heri para wî ye. Dikê têkine qebra tarî ye misek heri çekine ser û dikê hestiyê xwe di wê heriyê de birizine. Yanî dikê çirmîş bibûne. Xwedê hewînê heya duhê pêr, Hec Evdiyê Sêwir rehma Xwedê lê wê a tim li vê derê rû diniş ku her ku min xutbe dixwend bi çavê min va dinêrî. Kanî, goş û hesti ji hevdi veqetiya, yanî wekî din mesele, pir misilman hebûn li vê derê, çar pênc însanê me wefat kirin, binêrin gî çûne dinya ebedî, giya ji vê malê bîr kir, vê giya ji vê dinyê bar kir, yanî dinya ji kesî ra newû mal û tar, yanî dinya ji Suleyman eleyhî selam ra newû milk, yanî Suleyman eleyhî selam xwediyê milk bû, kanî xwediyê milk Suleyman eleyhî selam? Resûlê Ekrem dewam dike, dibêje ku, Ummetê min e di wî zemanî de ji malî dinyê pir zêde hez bike, hesabî qebrê ji bîr bike. Yanî dilî xwe bi malî dinê de wiqasî ê zêde girêde ku hesabî qebrê ê bîr bike. Nizane yaw li ser dinyê ku tu xwediyê çîs e, ku te va li kê derê qazemîş kiriye, Xweda Ezze we Celle di qebrê de dike vî hesabî ji te pirs ke. Du melaîketa dike bişînê ba te navê wan Munker û Nekîr in. Munker û Nekîr dikê te kaşe ber hesêb kin, hesabî gîş te pirs kin, meseleke meşhûr hey, di wê yekî hembal bû, benekî xwe hebû îşte pê pişta xwe girê dida, îşte pê bar radikir. Yekî zengîn bavê xamir hat ji wî hembalî rica kir, got hema şevekê di cem bavî min de rakeve, ez ê deh zêra bi te dim. Hembêl qebûl kir, tirbek li kêleka tirba bavê wî kolan hembêl xwe tê de dirêj kir, tabî hîkayeyê di wê melaîketa hatin, got vay mirî ez a ti van nikanê derekê de herê, Helemberê ji vayî sax Hesê pirs kin. Divê got bêje te va bena ji kê derê qazemîş kir, te va bena ji kê derê hanî? Î sax xwe ji qebrê çekir, got ez ne zêra dixwazim ne tiştekî dixwazim, ez nikame hesabî benekî bidime, yanî ew malê ku me dilî xwe pê de girê dayî, wellehî misqalê zerre ku heram tê hebêse, ew traktorê ku te bi qirêdiyê faîzê kirî, ew erebê ku te bi faîzê kirî, yanî ew perê ji te re ji almên tên, yanî zariyê te almên dişuxilne, yanî ez vê ji nefsê xwe re diwêjime, zariyê te li wê derê wa perana ecew helal qazemî şikine, Ecew tu vê zanî nizanî li wê derê dukanê de araqiyê dirfoşine, li wê derê qumarê lîskandin didine, li wê derê kafir bi heyatê wan ve dinêrin, ji îslamê sar diwin, ew perana germegerm ji te re têne, ecew ew perayê helal e, ecew hesabî wî perî tu û heft neslê xwe hûn kanin bidin. Yanî halê me misilmana vayê, me wiqasî zêde qelbî xwe bi malî dinê de girê da ku malesef me hesabê qebrê ji bîr kir. Yanî Xweda Ezze ve Celle vî malî dinyê berê li ber dilî min, di paşê jî li ber dilî we hinekî reş bike. Wellehî dawiyê me gişkiya felaket e. Xweda Ezze ve Celle berî ku hesabê qebrê ji me were pirskirin, înşellah me hişyar bike, em li ser dinyê muhesaba vê nefsê xwe bikin. Resûlê Ekrem dewam dike, dibêje ku ew ummetê min e di wî zemanî de hatî rûy dinê, ew tiştê hatinî çêkirin dike ji wan pir zêde hez bike, ama ew kesê ku ew tiştana çêkirinî yanî Rebbê Alemê Ezze we Celle dike wî ji bîr bike. Yanî li vê derê telefonek hatiye çêkirine, gêncê me ez berê li ser vê nefsê xwe dibêjim, qasî ku em ji vê telefonê hez dikin, qasî ku em Pîrekê xwe yê di hundir malê de hez dikin, qasî ku em ji zariyê xwe hez dikin, ji erebê xwe hez dikin, ji xaniyê xwe hez dikin, ji baxçeyê fistiqa hez dikin, em ji Xwedê hez nakine. Halê misilmana vayê, misilmanekî ji Xwedê hez bike, ma xênceyê hezkirinê Xwedê hezkirineke din ma kanê têke nava dilê xwe. Yanî me wiqasî zêde ji malî dunê hez kir ku ew tiştê Xwedê çêkirinî, me wiqasî zêde ji wa tiştana hez kir ku Ê ku ew tiştana çêkirinî, yanî Xaliqê mezin, yanî Xaliqê Heyy û Cebbar, Rebbê Alemê Ezze ve Celle me ji bîr kir. Xweda Ezze ve Celle me hişyar bike. Dewam dike hedîsa Pêxemberê Xwedê, dibêje ku ew ummetê min dikê qesr û koşka pir zêde hez bike, dikê qebra ji bîr bikine. Qesr û koşka yanî xaniya mala dikê ji pir hez bikê, qebirê dikê ji bîr bikine. Yanî dîsa min mîsal da, rehma Xwedê li miriyê cemaata hazir giya bê, li ser Hec Evdiyê Sêwir rehmetî wê jî yanî ez mîsalekê bidim û em tev jê re rehmê bişînin, rehme li miriyê we giya bê înşellah. Berî ku wefat bikê çi digo? Digo Xwedê îmkan bida pîr te'mê nadê min, dibêjê ku em li ser vî xanî jî xaniyekî xwe ava bikin. Binê re diwê pîrê min diwê binê xaniyê giyayê du qat in, xanî min qatekî tenê ye ku Xwedê emir bidê ez ê qatekî di bavê me ser. Yanî halê me giya vayê. Çi wû di meha şûn va apê Hec Evdiyê Sêwê li wê derê kete bin metrok herri. Yanî em viqasî zêde şope qesr û xaniya ketine, wiqasî mukemmel dikine, wiqasî çê dikine, wiqasî îsrafê dikine, şûnê qatekî du qata, şûnê du qata sê qata em ava dikine. Me giya merzel ji bîr kir, me giya qebra tarî bîr kir, me tirba xwe ji bîr kir, me kesî ace mêrzel tine a binêrin merzelê misilmana îvay a niha hûn derketin herin binêrin gî bav û kalê me ne, gî diyê me ne, gî birayê me ne, xayîngê me ne, li wê derê ji gihê tu nikanî têkevî nav mêrzel, kesî hace mêrzel tine, yanî wê geç û gemarê nav mêrzel binê, wê gihê binêre. Demekî, demekî mala esîl qebr e qebr. Demekî li vê dinyê tiştekî ji xênceyî emelê salih ji me re bimînê tune. Yanî qasî ku em hesabî malî dinyê dikin, ku me hesabî qebra tarî bikira, wellehî halî me misilmanan neva bû. Werin em bi vî halî xwe bîgirin. Yanî halî me halî kenandinê ye. Yekî din ku bi halî me ve binêrê ê bi halî me bikenê. Ama werin em bi vî halî xwe bîgirin, em xwe temîr bikin. Va hala ne tu hal e. Yanî ez berê xwe didimê ki şeytan ji min pirtir dişixulê. Şeytan ji misilmana pirtir dişixulê. Li vê derê li vî gundî heya ku em du însana qazemîşe camiyê dikin, heya du însan têne camiyê, ez dibîsim ku li filan derê îşte li dera hanê li dera hanê sê misilmana dîsa bi hev re kiriye dawîye. Dîsa cemaata me yê camiyê ji hev ket. Yanî şeytan ji me zêdetir dişixulê. Werin di riyê Xwedê de em bişixulin, di riyê xêrê de em biwesin, ku arê di misilmana de sixinti hewû, werin bira rûspî werne arekê, heqî var riya. riyana bidin yanî te va riyana ma boşê sipî kirin. Heqî va riyana bide. Misilmana li hevdi wûne. Muhebbetê vî gundî zêde bike. Werin em rehmê li hevdi bikin bira Xwedê jî semeda xatirê vê miha Remezanê rehmê li vî halî mey bêçar bike. Xweda Ezze we Celle înşellah va her pênc tiştê min gotinî bi me fehmkirin bidê. Ew tiştê Resûlê Ekrem gotinî got dikê ji pênc tişta hez bikin, pênc tişta ji bîr bikin. Ya Resûlallah ew tiştê ku em dikê jê hez bikin, ew tiştê te îşaret kirinî tu wana ji me bîrkirin bidî, ew tiştê te gotî ku dikê ji bîr bikin, tu wana bi me hezkirin bidî ya Rabbî. Em vê duayê ji Xwedê dikin, Xweda Ezze we Celle mirinê, hesêb, qebrê ji qafî me ji aqlî me dernexê, heya nefesa me yê dawiyê me di riya xwe de meşandin bidê. Wa aqulî qewlî haza wa es'elullahe lî we lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah.